Li ser daxwaza Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye îro lûtkeyeke çaralî di navbera serokên Almanya û Rûsya û Frensa û Tirkiye li Istanbula Tirkî wê were lidarxistin û rewşa Idlibê wê tewera herî sereke ya gotûbêjiyan be. Ajansên nûçeyên Tirkiye bilav kirin ku ev lûtkeya çaralî ya ku li bajarê Istanbulê wê were lidarxistin li ser daxwaza Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ye û tê de Vladimir Putin Serokê Rûsya û Angela Merkel Rawêjkara Almanya û Emmanuel Macron Serokê Frensa wê amade bin. Ajansên Tirkî eşkere kirin ku mebesta sereke ji lidarxistina lûtkeya Istanbulê gehiştin bi rêkeftina dawî di derbarê rewşa aloza Sûrî de û biryar e dîtina rêyekî aştiyane ji bo bi dawî anîna cenga Sûrî û ji navbirina grûpên teroristên DAIŞ'ê û hevşêweyên wê ku bi cidî li ser were rawestandin. Ajansên Tirkiye da zanîn ku çawaniya dubare avakirin û bunyandanana wan bajarên Sûrî ku bi sedema şer wêran bûne û jiyan tê de astem e wê were gotûbêjkirin û mijara penaber û koçberan wê tewerekî din yê lotkeya çaralî be û bi taybetî çawaniya gihandina alîkariyan bo wan navçeyên Sûriya yên ku kempîn bi wan hatiye kirin. Ajansên Tirkiyê eşkere kirin ku operasyona Idlibê wê tewera sereke ya civînê be û bi taybetî ew rêkeftina ku li 17ê Eylûnê di navbera Tirkiye û Rûsya de hatiye emzekirin ku taybet e bi çawaniya rêvebirina hevbeş ya bajarê Idlibê ye. Ji aliyê xwe ve berdevka hikûmeta Almanya ragihand ku di lûtkeyê de rewşa Idlibê û çawaniya piştevaniya bi cîkirina rêkeftina Sûtşî di navbera Enqere û Moskow de wê were gotûbêjkirin. Her wiha Serokatiya Fransa daxuyaniyek di derbarê lûtkeya Stenbolê de bilav kiriye û tê de got ku Emmanuel Macron di lûtkeyê de wê cenga Sûriyê û dîtina riyên rêgirêkirinê li karesateke mirovî li Idlibê wê werine gotûbêjkirin. Serokatiya Fransa got jî ku Emmanuel Macron wê di civînê de daxwaza gerentiya berdewambûna rawestana şer li Idlibê bike da ku xelk derbeder nebe û rê ji bo danûstandinên aştiyane were vekirin. Di derbarê lûtkeya Stenbolê de nivîsgeha rojnamevanî ya Kremlina Rûsî got ku di lûtkeyê de pêşveçûna proseya siyasî ya Sûrî û pêngavên berqerarbûna ewlehî li Sûriyê û dirustkirina rewşeke guncaw ji bo vegera penaberan û dubare avakirina jêrxaneya Sûrî wê were gengeşekirin.